Silav êvar baş e baş hevalno hêvîdarim hûn baş in. Îro ez hinek xemgîn im ji ber ku bîna şertê dîsa ji welatê me ji Rojavayê Kurdistanê ev 14 salin hevalno em ji tirs û fikara şer xilas nebûne em nefilîtîne. Li pêşiya me çi heye? Pêvajoyekî aştî qaşo dest pê bibû li Tirkiye Bakurê Kurdistanê ber bê Kuderê ve çi nediyar e. Li Rojavayê Kurdistanê tekîliyekî çêbibû, diyalogekî çêbibû di navbera Rêveberiya Demkî ya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de. Ew jî vê gavê xetimiye ber bê Kuderê ve çi em nizanin. Hevdîtina ku bi Rêzdar İlham Ehmed re hatibû çêkirin yan jî hatibû plankirin, ew hevdîtin betal bû. Niha Rêveberiya Demkî ya Şamê bi tu away naxwaze diyalogê çêbike bi Rêveberiya Xweser re tam berûva jî ambargoyekê danîne, rê birîne, cih bi cih şer û pevçûn hene, dronan dişîne ser her du taxên Kurdan ên li Helebê, bîhîna şertê, bîhîna pîsiyê qirêjê tê, bîhîna komplo, fitne, fesadî de ku dolavan tê ji welatê me. Ji ber vê yekê ye hinek tirsa me çêbûye. Ama baş e ku hêz û quweta me heye, baş e ku yeketiya milletê me heye, baş e ku însanê me hebû du digirin. Ji ber vê yekê em mecbûr in hêviya xwe biparêzin, yeketiya xwe ji her demê zêdetir zexm bikin, qewî bikin û em bi hev bigirin. Dermanê me dîsa em bixwanin, yeketiya me ye. Wekî din tu milletekî din, tu dewletekî din, ji me re nabin derman. Dewletê din tenê li menfaetê xwe digerin, tiştê ku hûn dizanin hevalno dubare nekim em hema dest bi nûçiya bikin. Hûn tev bi xêr hatin. Dara tu jî li vê derî mala te ava Emîn Kutlar her hevî. Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna we. Hevalno. Divan rojên dawiyê de eleqa we ji bo kanala me gelekî zêde biye, mala we ava gelek spas dikim ji bo hebûna we. Bi vî awayî bidomînin pir baş dibe. Hem bibin endam, hem bibin abone û hem jî ji hevalê xwe re birê bikin. Êdî de acîbînin, like bikin, çi dikin bikin bila kanal hinekî berfireh be, mezin be. Pêdiviya me heye, pêdiviya milletê me jî pê heye. Em hema dest pê dikin. Ez vê manşetê jî hûn bixwazim bînim ser ekranê, ew wisa bi vî şeklî bila bidome. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn li gundewarên bajarokê Ena Îsayê li dijî şaneyên veşartî yên Daişê operasyoneke ewlehiyê ya hevpar pêkanîn. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku hêza komandoyan ya Qesedê bi beşdariya hêzên operasyonan û hêzên diş terorê yên girêdayî hêzên ewlehiya hundirîn ya Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê li bajarokê Hîşê herwiha derdora wê ya li Rojhilatê Ena Îsayê li Bakurê Parêzgeha Reqayê operasyoneke berfireh bi baldarî plankirî pêkanîne. Di vê derê de em hêzên navnetewî nabînin. Hêzên ewlekariya hundirîn hene, hêzên girêdayî Qesedê hene. Hêzên hevpeymaniya navnetîwiyan nabînin. Qesedê dazanîn ku hêzên wan karibûne darbeyekê giran li şaneyên rêxistina Daişê bidin, herwiha li endamên çalak ên li herêmê bidin. Qesedê eşkere kiriw ku di operasyonê de heta niha heftê û yek kes hatine girtin. Di nava wan de kesên girêdayî rêxistina Daişê hene, endamên şevekeyan hene, şevekeyên ew ê sûçên organîzekirî hene, yên ku talanê, diziyê, baziganiya madeyên hişbir dikin hene, kesên ku tevlî çalakiyên têkdana ewlehiya herêmê dibin hene, kesên ku gef li ser ewlehiya sîvîlan dixwin hene, kesên girêdayî dewleta Tirkiye hene, ajan sîxur hene, hûn kî bibêjin hene di nava heftê û yek kesan de. Yani ev operasyonekî berfireh e. Hêzên girêdayî HTŞ jî di nava wan de heye, hûn dikarin emîn bin. Qesedê balkişan ser wê yekê ku ev pêngav di encama plansaziyeke îstixbaratî ya hundir û di encama lêkolîneke hûr û şopandineke meydanî de pêk hatiye. Armanc jê ew e têkbirina binêsaziyên rêxistinî yên li herêmê ê dibin kontrola Qesedê de ye. Li gorî daxuyaniya Qesedê hêzên beşdarî operasyonê bûne destanîne ser gelekî çek, cebilxane, maddeyên ku ji bo pêkanîna kiryarên tundudijî û terorê de hatin bikaranîn. Ev yek jî bû sedema lawazkirina hêz û quwet şiyana wan şaneyan û zerardayîna ewlehî û aştiya civakî. Çawa ye têfhem kirin naveroka nûçê
قصد هر وها گوت که هزی وان هزین بشتار تقصد دکن و شوپاندن اندام وان رخصتنان لگوری ریگزین اپراسیون اولهیه باوه که اولهیه سیویلان بپارزه بدومه. دبردوای ما داخیانی داجی تقاضی لسر و هیکی هاته کرن که جبرو پیوژی اپراسیون و بدومن جبو شوپاندن اندام داعشه هم اپراسیون استخباراتی آگاهیان و هم جی کار میدانی استخباراتی و بدومن جبرو پیوژی جبو چی همی جبو پرستن مال و جان سیویلان این لهرمه ای ولاتیان لکرکو که جی روشه که بوی شکلی هیه لدجی ترورا داعشه هواننا اره خستنه که هیه او جی یا ایراقیه ناویوجی لیکرنه دش ترور ایراقی اره گهاند که هفکاریه هیزین دش تروری یا سلیمانی لپارزگاه کرکوکی و با اپراسیونه که چو سر چتیان لوی دری چته که هاتیه گرتن دزگاه دش تروری یا ایراقی ده درباره اپراسیونه لسیرون پارزگاه کرکوکو نیو نونه بده گرتنا چته که داخیانیه که دایه درباره بده چه دویجه لسر آگاهیان استخباراتی فرمان دادگه به هفکاریا ریوبریا گشتیا دش ترور سلیمانی اپراسیونه که هاتیه پیکانین لهم بر داعشه چته که تنه هاتیه گرتن اوج نخرابه وکی دن هوانو اف چیه موزانن چته که هاتیه گرتن فرماندارکیه بندکیه نافچیا ولایت فلوجه و سلحدینه کار کریه گلک ایرش لهم بر هیزین اولکاری پیکانی حتی نه پیشراجی در واسی سلیمانی بیه یعنی انسانه که خطره لسینوری پرازگی ها نینووا لباجارو که مخموری ده انجام اپراسیونه که ده هنس تارگی هن چته اندعایشی هاتنه تیک برن هری داوی هاته گوتن که اپراسیون لهم بر چته اندعایشی لإراقیجی لسلیمانی در دور کرکوکیجی و بدومه مسئله به بی شکلیه که هوانو نها اموارن سر مسئله خالا کنترول چه واقعاتی گرتن هزین هتشی حکمتا و گوهزا سوریه چه و حول دادن امبارگو داینن سر روجاوی کردستان چه و دخوازن انسانان عاجز بکن ریل چونو هاتنه بگیرن گله که اوتوپیز نهال سر ریمانه کامیون بارهلگر خوارن ذات دیدایه چونو هاتنا حلبه تمامین هاتیه گرتن لکو داری در حفر هنزانن او کوشیا کو هری داوی یعنی نقطه هری داوی دبن کنترل قصدی دایا وقتی هنج رقای دکیون ری دچن حلبه تام لناوین دا هر دو هرمانه از این سر خریطه نشانه بدم داویه دا نه مسئله شرکتی که وگو هستنه یعنی یا چوین هاتن راگاهاند که حکمت سوریه خالا کنترل یا ذکیه یا دنبره هرمین خواه و ریوبریا خواسرده گرتیه چونو هاتن ناوی گاوی راوستیایه لهرمن دمن کنترل حکمت سوریه ده هلبجارتن تنکرن ریوبری شرکتا گشتیاری حوالی لزگین خلیل او داخویانیه که دای روداوی جیرا دبیجه چونو هاتن دنبره هرمن دمن کنترل ریوبریا خواسر و هرمن دمن کنترل حکمت سوریه ده وی گاوی به تمامی راوستیانه انسان گله که مغدورن آسایش گشتی حکمت سوریه ری ناده که شرکت جخالا کنترل یا زکیه در باس ببن دیمن جهه نخوازم نشانه بدم حقیقتا جی انسان مغدورن کامیون هنه تر هنه اتوبوس هنه تیدا تجی روینه جن زاروک انسان نخوش هنه انسان که راندویو هنه انسان خوازن بچن جمع خزم و اقربای خواه هنه یعنی مسئله هنه که گرانه یک اشارتین که بینا شر ددمه چیه او جی ایرشا هتشیه لسر حلبه هوانا بنیرن هزین نتنه حلبه او هر دو تاخین کردان ایرش سروان جید کن دم بدم درونان جی راد کن آنها جسی خالی زیده تر بارگه هن خواه چپر هن خواه ین عسکری آوا کرنه نه هم بحثا در حفره بکن او جی کو مجوره بس کر در حفر هزین حکمت و گو هزیا سوریه به درونه کی هرما در حفره یا گریده کانتونا طبقه بمب باران کر دوی ایرشی ده سیویل کی بریندار بو لگوری آگاهیا کو آنهای دایه کومن چکتار ین گریده حکمت و گوهز گندین در حفره بمب باران کریه وکی دین
tabii ev agahî ji hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hatiye. Yani wan gihandiye anhaye. Li eniya şer êriş birêya dronekî pêk hatiye. Di encama bombebaranê de sivîlekî li nêzê deriyê Dêrhefrê birîndar bûye ew rakirine nexweşxanê. Ew jî di navbera Tebqa û bajarê Helebê de. Komên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz van demên dawiyê êrişên xwe zêdetir kirine. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye heteşe heqeten li belayê digerin. Duh mejwara nûçeyek pêşkêş kiribû, çavkaniya wê rast e nerast e ne muhîm e. General Mazlûm Ebdî dibêje eger şer derkeve li hember me êriş pêk werin, şer wê heta ku derê bidome em ê qirar bidine. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye jî heteşê jî li belayê digerin. Belkî qesede êrişê dewleta Tirkiye neke. Ama ew heta Şamê yek here. Ev wisa ye. 100,000 zêdetir şervanê qesedê li bendê ne ku heteşe bikeve nava xetayekî wisa. Yani herkes vê hedê xwe zanibe. Yani binêrin niha nûçe hene dorê de çeteyên dewleta Tirkiye jî êriş kirine. Ev tesadüf e. Çawa mümkün e? Daeş hem li Kerkûkê, Silêmaniyê, hem li Dêr ez Zorê, hem li Raqayê, Tebqayê li wan deran êriş dikin. Çeteyên dewleta Tirk jî ji Bakur ve êriş dikin. Hemîn nava aynî heftê de aynî rojê de. Hêzên heteşê jî derdora Helebê, Dêrhefrê wan dera êriş dikin. Vana ne tesadüfîne. Vana hemî organizasyon bawekî senkron bi hev re pêk de. Hevan no. Em kîjan agahiyên bidin we? Binêrin. Me çi gotibû me behsa vê nûçeyê kiribû bi dronekî êriş kiribûn. Na ez ê xerîtê jî nîşan bidim. Ez ê xerîtê jî nîşanê hevala bidim. Rast dibêjin. Niha ez binêrim ka li ser xerîtê tiştekî guherê ne guherê li gorî wê ez nîşanê we bidim hevalno. Ev hûn zanin ez behsa vê xerîtê dikim ka sema bînim ser ekranê jî. Me em çi bikin? Yani welatê me di nava agir de ye hevalno. Ka bi destûra we ez hema vê jî sererast bikim meselekî teknîkî heye. Meseleya teknîkî jî me hal kir temam e. Tamam. Hema wel ser xerîtê dît. Ez vêya bi vî şeklî bikim baştir e ne? Tamam. Niha ew cî mijwara bas kir hevalno. Dêrhefir ev e. Ev hemî dibin kontrola Qesedê de ye. Binêrin ev îşaretê girtina derî ye. Li vê derê çûna hatin hemî li vê derê rawestiye ye. Ev bajarokekî piçûk e jî re dibêjin Dêrhefir temamî kontrola Qesedê de ye. Ji vê derê însan ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Helebê dibin. Helebê jî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Mesele ev e. Ev her du taxên Kurdan e. Ji vê derê çûna hatina Şamê jî heye. Hûn zanin biqasî 9 milyon însanên me Kurd li Şamê dijîn. Ev wisa ye. Binêrin Şam gelek dûr e. Damaskus. Binêrin. Yani ji bo Şamê tu biçî Helebê divê tu gelek rêyan de derbas bî. Baş e. Ev jî çima çû nizanim. Tamam. Hat. Yani ev Damaskus ji bo tu biçî Helebê yani rê gelekî dûr e. Îjar ev cî hûn dibînin avra Dêr ez Zor e. Êriş li ser êrişê pêk tê. Dibin navê Daişê de êrişê xwe pêk tînin. Lê em dizanin ku dewleta Tirkiye li pişt van hêzan e. Elbet hin êl û eşîrên Ereb jî têda cih digirin. Yani merov înkar neke. Ev jî deriyekê din e hevalno. Binêrin. Deriyekê din e îşaretê hûn dibînin ev jî girtiye. Rêveberiya demkî ya Şamê biryar daye ku vê derê bigire. Çûna hatina Rojavayê Kurdistanê li nêzîkê Tebqa Reqa hatiye girtin. Yani ev dibe çawa mümkün e. Başê jî radibin
basa peymana dikin, basa jiyana behevra dikin. Yani bir şekli dünya alem jî dizane nabe. Li vê derê jî operasyon heye vanna. Yani niha dor li Rojavayê Kurdistanê dixwazin teng bikin, dor dixwazin lê bigirin. Ev bila wisa li ser ekranê be ji ber ku em ê behs bikin. Vê derê jî elbet meseleya İsraîl, Swêda, Durzû hene. Niha hêzên Heteşê ji Şamê 10 kilometre di biniya Şamê re, başûrê Şamê, ji wê derê nikarin berjêr biçin. Çek û silahê xwe ê herî giran jî kişandine bakurê Şamê. Ji vê derê temamî ji İsraîlê re hiştine. Swêda jî niha êdî xweseriya xwe îlan kiriye. Tabii elbet hin gotin hene, bahsa federasyonê dikin, îlankirina federasyonê dikin. Yani ev koordinasyonekî heye di navbera Rojavayê Kurdistanê û Alewiyên li Tertûs Lasxiyê de. Yani di demên pêşme de eger îcab bike federasyonekî ew îlan bikin. Yani Sûriye wê temamî bibe federasyon, rêveberiya Şamê qebûl neke ew ê bi tena serê xwe bimîne. Ama yê din wê pergalekî federasyonê çima nebe, ew ê bidomîne. Çê bibe, do jî me behs kir. Rêveberiya Xweser eger federasyona xwe îlan bike, eger Şam qebûl neke wê demê dikare bibe dewletekî serbixwe, hesekî dibe paytext, yan jî Raqa dibe paytext, Qamişlo dibe paytext, ne mesele ye. Wê demê Herêma Swêda dikare bibe kantonekî vê dewletê. Ji ber ku tişta ku tê avakirin, muhaqqaq dibe sîstemekî konfederatîv weke Swîsre. Yani Herêma Raqa, Hesekî, Qamişlo, Kobanî, Durzû, Swêda wê her yek bibin weke kantonên cuda, herkes xwe bi xwe rêva dibe. Mesela kantona Dêr ez Zorê wê li gorî taybetmendiya xwe mektebê xwe vekî, hemî bi erebî bin, milletê Ereb ê li wê derê, li gorî xwe ew ê bi xwe rêva bibin ama girêdayî dewleta konfederasyonê. Navî ne dewletê jî konfederasyonê. Mesela Swîsrê jî navî ne dewletê. Konfederasyonê. Ew sembola Swîsre çi ye di qada navnetê wî de? CH. Ne? CH tê kîjan manê? Konfederasyon Helvetîk. Helvetîk navê milletê wan ê kevne. Ji ber vê Rojavayê Kurdistanê gelekî dişive Swîsre. Xwazî em kileke hev bana, em cîran bana, ew jî yani em tevlî hev bana. Em jî bi bana kantonekî Swîsre yan jî em bi bana dewletekî cîranê Swîsre xweş dibû. Hem jaliyê medeniyetê ve xweş dibû, hem jî jaliyê siyasî ve aborî ve gelekî baş dibû. Lê coğrafya qeder e, ne di destê me de ye. Em biryar nadin em li ku derê werin dünyayê. Em biryar nadin diya me, bavê me kî be. Em biryar nadin zarokê me çi wa bin. Wana hemî xweza bi xwe rêva dibe. Ev jî qedera me ye. Yani bûyîna Kurdbûn jî qedera me ye. Ama merûv dikare hevalê xwe hilbijêre. Merûv dikare rê hevalê xwe hilbijêre. Merûv dikare îdeolojiya xwe hilbijêre. Merûv ne mecbûr e bide ser her cura rêyê. Merûv dikare biryar bide bixa baş be însanekî yan jî kêrfersen be, bêbext be. Ew e. Mesela merûv dikare bextreş be veya ne destê mirova de ye ama bêbextî di destê mirovan de ye. Tu dikarî ne bêbext bî. Binêrim. Çi derket? Bextreşî û bêbextî. Her du jî gotinê watedar in. Her du gotina jî hez dikim. Merûv em bextreşin ama divê em ne bêbext bin. Hevan no. Em li ku derê mabûn? Li ser xerîteyê, li ser evê nexşê em bimînin, me gotibû erê komên girêdayî hêzê hikûmeta veguhêz van demên dawî me gotibû êrişên xwe zêdetir kirine. Herî dawî êvara bîstê îlonê gundê Omtînayê êrişê sivîlan kiribûn, 8 sivîlan li wê derê jiyana xwe ji dest dabû, 3 kes jî birîndar bûbûn. Binêrin. Niha çeteyên dewleta Tirkî jî hevanno êrişê gundewarê til temirê dikirin. Li gorî agahiyên ku ji bajêr hatine girtin, çeteyên dewleta Tirkiyê ya dagirker saet derdora 00:45 de. Yani nîvê şevê saet derbas bîye, saetê yekê şevê bi çekên giran radibin êrişê gundê tawila dikin. Ew jî dikeve Rojavayê bajarê til temirê. Ka em binirin tê dikeve ku derê. Şervanê Meclîsa Leşkeriya Til Temirê bersiva êrişa dan di encamê de li gundê Tewîlayê Şewat derket.
Na ev serê kaniyê cî ku hûn dibînin ev Ceylan Pınar cî ku dinivîsîne ev jî serê kaniyê ye. Ceylan Pınar serê kaniyê ê Bakurê Kurdistanê ye. Di encama provokasyon û tevdana AKP'de li wê derê şaredarî bi dest xistin mixabin ji ber ku wê derê çete pir derbasbin diçin tên. Ev jî serê kaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Binêrin bi heva ye yani Resulül Ayn. Aynı bajar e. Serê kaniya jor, serê kaniya jêr navberê wê de sînor heye. Yani ev skandal e. Veya rûreşiya me Kurdan e jî me çiwa destûr daye ku xelk dünya alem sînorekî têxe navbera me. Û em jî radibûn van sînoran diparêzin. Ne rast e. Vana pizmamê hevin, birayê hevin, serê sivêra bûne sînor navbera wan daye. Yani yek zarokekî mirîşkê wan tevlî hev dibin ya ew qas. Çiwa ku Ahmed Arîf negot mirîşkê me tevlî hev dibin. Dibin wan têlan de. İjal vê derê çeteyên dewleta Tirkiye ev derdagir kirine serda jî radibin nîvê şevê saet nêzê yekê şevê êrişê til temir gundewarên wê dikin û însanan ditirsînin, dikujin, terora xwe pêktînin. Îja me çi gotibû şewa derketiye li gundê Tewîlayê ji ber êrişên dewleta Tirkiye bi tevê komê wê. Navenda ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê eşkere kir li gundê Mihemîdê ê Rojavayê Derezorê mayînekî teqiyaye. Ew mayîn ji aliyê çeteyên Daişê ve hatibû bicihkirin. Mayîn jî di erebeyekî leşkerî de teqiyaye û şervanekî Qesedê li wê derê birîndar bûye. Rakirine nexweşxaneyê. Navendê eşkere kir ku hêzên ewlehiyê bi lez û bez cihê teqînê her wiha tespît kirine çi kî çawa hatiye bicihkirin, bombe çawa hatiye bicihkirin, niha dest bi lêpirsînê kirine. Wekî din hevanda niha ev der me got temam e. Ez ji were vê nexşê hinek mezin kim û rakim em derbasî Şamê bibin. Ne tenê Şam binêrin Humus, Dêra li jêr e û li hin deverên din Hema, Heleb, İdlib. Ez çima navê van bajaran dibêjim ji ber ku li van bajaran zîndanên HTŞ hene. Zîndanên hikûmeta veguhêziya Sûriyê. Li wan zîndanan gelek însan hatine kuştin. Ji were bêjim çi qas kes. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye ragihandiye, saziye bi navê Sor. Navê pêncî û heşt girtiyên ku di girtîgehên hikûmeta veguhêziya Sûriyê de hatine kuştin, navê wan bi belge eşkere kir. Li gorî vê saziyê yani Sor, zêdetirî neh mehan vir veye li girtîgehên Hema, Humus, Edra, Harîm, Efrîn, Ray 8000 girtî hene. Girtî nizanin sûçê wan çi ne. Sorê destnîşan kir ku ew girtî bê ku tu sedemên zelal û sûç li dijî wan hebin hatine girtin. Girtî di şert û mercên gelekî dijwar de, zehmet de dijîn, ji mafê xwe yê rewa wekî xwarinê bêpar hatine hiştin. Her wiha ji bo ku rewşa jiyana girtiyan were başkirin, pere ji malbatê wan tê xwestin. Yani wekî dîl girtine. Di vê naberê dezbînin bîra we hevano, abonetî ji bîr nekin. Ez zanim nîvê hevalan zêdetir abone ne ama nîvê din jî hîn nebûne abone. Pir hêsane, beleş e, bibin abone, ew ji bo me muhîm e. Dibe sebeb ku gelek hevalê din jî ew mesela like, mike tişmiştê wisa jî dibe sebeb ku ev kanala me biçe berdestê gelek însana. Berfireh dibe. Ji kerema xwe re mala we ava. Eger hûn jî wisa hebû du teşwîq bikin baş dibe. Hûn her hebin mala we ava. Ka em bidomînin. Îro çi hebû me gotibû piştî rûxandina rejîma Beşar Esed cara yekem hilbijartinê meclisa gel çêbûn li Sûriyê hinek trajikomîk bû. Ne tenê komedî heqeten trajedî jî hebû. Pêvajo bê beşdariya parêzgehên Reqa Hesekê Swêdayê hate li derxistin. Parêzgehên yani ew Reqa Hesekê li Rojavayê Kurdistanê ne û zanin Kobanî jî digire nava xwe, Qamişlo jî digire nava xwe, ev Hesekê û Reqa. Swêda jî ji xwe hûn tê zanîn, Swêda ciyê durziyan e. Li van hersî hereman sandiq nehatin danîn, hilbijartin pêk nehat. Kurdên li paytexta Sûriye Şamê jî dibêjin
ew di pêvajoyê de hatine paşguhkirin. Nûneriya wan li wê derê tune ye. Pêvajoya dengdanê ya nerasterast vê spês hev nehate destpêkir li gorî sîstemê gel rasterast deng nade. Yani herkes wekî li welatên xelkê naçin herkes dengan danayne. Çi dibe 6000 delege hatine tespîtkirin. Ew jî ji aliyê Ehmed el Şara ve hatine tespîtkirin. 6000 delege ew diçin dengê xwe didin. Ew dengê xwe didin kî didin ew kesê ku dîsa ji aliyê Ehmed el Şara ve hatine tespîtkirin. Baş e? Çend kesan diyar dikin Parlamentoya Sûriye bi temamî ji 210 kursiyan pêk tê. Ji sisiyan du parê wî ji aliyê van delegeyan ve tên hilbijartin. Parekî wî jî yani heftê kes jî rasterast ji aliyê Ehmed el Şara ve tên tayin kirin. Yani dîsa ji sê paran du parê wî delege hildibijêrin. Ew delege jî ê Ehmed el Şara ne. Parekî jî rasterast têne tayin kirin ji aliyê Ehmed Şara. Yani sistemekî süper e. Süper e. Li tu deverekî dunyayê tune ye. Hakikaten çawa dîtine tiştekî wisa divê merov xelatê bide Ehmed el Şara û hevalên derdora wî û merov bide dewleta Tirkiye û dewletê ku wê derê çavdêrin piştgirî didin van hilbijartina ya o demokrasiya wan hakikaten pir baş e. Li Şamê ku hejmarekê mezin ya Kurd lê de jî nerazîbûn nîşandan. Çima nerazîbûn nîşan didî? Yani pergaleke bi temamî serûbin bibe têk çûve ya îcab nake merov nerazîbûn nîşan bide. Çünkü tiştê biparêzî tune ye. Ehmed el Şara piştî ku li pirtûkxaneya Netewî ya Şamê agahî wergirt ji çapemeniyê re axivî hilbijartina nerasterast parast dibêje em di qonaxekê hestiyar de hilbijartinekê hevseng û beşdar pêktînin. Balkişan ser wê yekê ku ew di demekî kin de ji rewşa şer kaosê derbasî pêvajoyê hilbijartinê bûne weke serkeftin pênasê kir. Pêşxistina Sûriye ne tiştekê ku kes bi tena serê xwe bikaribe bike. Ev encama hewdaneke kolektîf e. Hilbijartin li Rojavayê Kurdistanê li Swêdê me gotibû pêk nehat berpirsên Durziyan her wiha nûnerên rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê hilbijartin red kirin, nas nakin. Tirkiye, Yemen, Filîstîn jî hilbijartinan dişopîne weke çavdêrin. Hilbijartin ji aliyê balyozên Filîstînê, Yemenê her wiha ji aliyê berpirsê karûbarên demkiyê Tirkiye ve ew ê ku li Şamê wezîfedar e ji aliyê wan ve hatiye şopandin. Tê texmînkirin yani pêşbînîkirin ku encamên hilbijartinan îşev qonax bi qonax bên eşkerekirin. Di van saetan de belkî eşkere bûne jî lê tim mana wî ji bo me tune ye. Yani em ranebin wexta xwe deqeyên xwe em nedin em bêjin ka kî Ayşe Fatma Hesû Hesû hatiye hilbijartin li Şamê. Yani tim mana wî tune ye. Tiştekî ne eydê me ye. Te çi dibêjî Ronî? Ev ne hevalê me Ronî Ruhaya kesekî dine. Nebêjim Ehmed el Şara çi bêjim? Bêjim Colanî. Yani nav pir diguherîne. Nav meselê diguherîne. Mesele nav biya me dikarîbû ji Tayyip Erdoğan ra tiştekî dimî gota. Mesele ne nav e. Bi gulekî bihar nayê heva ama mesele ji vê kûrtir e. Mesele ji vê mezintir e. Mesele ne nav e. Tamam dara keremke. Min nû dît. Nûçeyekî min heye ji te re dixwînim. Ez we ji te re davêjim. Baş e dara. Were. Em dirêj nekin baş e dara. Nûçeyekî heye ez bixwînim. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku eger Hamas di mayîna ser desthilatdariyê de îsrar bike wê bi temamî tune bibe. Trump her wiha diyar kir ku ew hêvî dike ku plana agirbestî ya li Xezayê bi ser bikeve ew ji bo vê yekê gelekî dixebite. Encam wê bibe tunebûneke tam. Serokê Amerîkayê di hepevînekê xwe ya bi kanala CNN re li ser pirsa eger Hamas red bike desthilat û kontrola li Xezayê dewr bike wê çi bibe bersivekî kin û zelal da. Tunebûneke tam. Trump anî ziman ku Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu girêdayî plana agirbestê ye ew li bendê ye ku helwesta Hamasê ya di vî warê de jî di demekî nêzik de eşkere bibe.
êrişên İsraîlê berdewam dikin, jaliyê din ve rêveberiya parastina sivîl ya Xezayê. Piştî nîvrayê ragihandibû ku tevî plana agirvestî û veguhestina dîlan a ku Trump ragihandibû beriya niha, artêşa İsraîlê êrişên xwe yên li Xezayê didomîne. Hamasê sesiyê mehê ragihandibû ew hevguhertina pevguhertina dîlan a di plana Trump da qebûl dike, divê li ser hinek halên din jî danûstandin werin kirin. Piştî vê daxuyaniyê Trump gotibû li ser bengeha daxuyaniyê ku ji aliyê Hamasê ve hatiye dayîn ez bawer dikim ku ew ji bo aştiyekê mayînde amade ne. Divê İsraîl demil dest bombebarana li Xezayê rawestîne da ku em karibin rehîneyan bi lez û ewlehî derxînin. Me wê rojê gotibû Hamas teslîm biye, lê di nava Hamasê de dengên cuda derketin, teslîmbûnê red dikin. Niha problem di saetên pêşme de, di demên pêşme de eger çekî xwe radest nekin, eger li gorî plana Trump tev negerin, dibe ku pevçûn neadî êrişekî pir ciddî ji alî Amerîka İsraîlê ve were kirin. Li Nepalê lehî rabiye, bahoz rabiye 42 kes mirine li wê derê. Li Nepalê ji roja îniyê ve ye ji ber barana zêde hezaz lehî bahoz heye, herî kêm 42 kesan jiyana xwe ji dest daye li Nepalê. Halê te rewşa tu li ser çi dixwazî biaxivî, tu li ser çi dixwazî Valla hema li hêjam ser ew hilbijartinê wane dixwazin biaxivin bêjin bi kurtasî yanî em hemû zanin mixabin yanî însanê Ereb ne însanekî demokrat dixwazin dizanî niha li Sûriye meselen em bi giştî bêjin niha wane Kurd nedan qebûl kirin, Dûrûza nedan qebûl kirin, Elewî nedan qebûl kirin, kesek bi wane neçû ez nizanim ez tiştek fêm nakim ya. Yani hilbijartin demem hilbijartin li dünyayê çêdibin di navbera hêzên yanî hêzên ku bi hev re nafikirin çêdibin ne wilo ye. Yani wana bi kê re hilbijar yani çima xwe dixebitînin, çima gelê xwe dixebitînin, çima milletî dixebitînin yani zanî. Yani bi rastî Kenya min ji wan ratê yani yek yani dibe yani yek hizb, yek part tinê here hilbijartinê de tiştê wî ku dere dünyayê ye. Yani Kenya min wan ratê bi rastî jî. mesele dibe ji deve pirsîne çi pirsîne kîjan pişta te çima xware tiştekî wisa pirsîne ji deve gotiye me kudra min rastekî tu basa pişta min dikî. Na tu dibê partiyekî dikê velbija mesele ne ye. Ama min hez kir bi rastî jî min hez kir Kurd tevlî nekirin heval bedran ji ber ku êdî rêya me belî ye yanî berên jî min gotiye. Yani nabe em buwaran nikarin jiyan bikin zehmetê yani. Zehmete bi rastî jî zehmet em nikarin bi hev rabin. Yani wane da got em got ha tamam em we naxwazin xelas û çi êdî Kurdê Rojavayê Kurdistanê em bêjin em behsa Bakur nekin. Yani êdî xelas ji bo me tiştek nemaye em rêya xwe belî ye em rêya xwe bidin meşandin tiştek êdî nîne yani. Têbîra te me digot em acele nekin. Ev siyaseta rojata navîn her deqe, her saet, her şev dikare biguhere. Ême em diceribînin. Binêre Mazlûm Abdî însanekî heqeten xwedî pêşbînî ye. Wextê ku hete şehat ser desthilatariyê binêre dewleta Tirkî jî wextê lê xist ketmin min çê hat heta pira qereq û zaxê jî Mazlûm Abdî derket tiştên pir ecêb digot. Mesela em ji agirvestê re amade ne. Nizanim em ji çi re amade ne. Yani gavên pir wêrek davêt ku însan carna şok dibûn. Gotin ya ev hemî amadekarî bû. Na ême Kurd em heta dawî şansê xwe diceribînin. Bi Şamê re jî bi dewleta Tirkiye re jî. Niyeta xwe ya pak em nîşan didin. Niyeta pak wekhevî ye. Wekhevî ye. Heqê Kurd û Tirka, heqê Kurd û Ereban, Kurd û Farisan wekî. Wextê na çima zanî em bahane hinceta ji destê wan de em digirin dara. Di destê wan de anha bahane ye dibêje vana cudaxwazin, vana êrişkarin, vana terorîstin. Em jî dibêje tamam. Wekhev. Wekhevî nebe heqê me ku em bikaribin dewleta xwe ragihînin heye. Ana sibê du sibê ji te re bêjim. Li Rojavayê Kurdistanê heqê Kurdan çê dibe dewleta xwe ragihînin. Ne federasyona. Çima dünya alem şahade ku me xwestin biçin Parîsê, me xwestin biçin civînên Amerîkayê, me xwestin biçin Şamê, İlham Ehmed çend roje diqêrê dike hawar dibe dixwazin biçin rê nadine.
ودمه نادن جهنم وکیه چتکی ورگری سر مالو ملکی خواه زیویا خواه عرض خواه نوا ملتی خواه از روی قرارت ده يعني ایجاب ناکه مرو عجله بکه تفهم کر اول تزانی 2003 دما صدام هلوه روخاندن بێچاخێ ینی دەرفەتێکی پرمەزن نەهاژی دەبێژە هەر کەس دەبێژن ji بۆ باشوورێ کورسانێک و سربەخۆیاخوا ئیلان نەکردن گوامێ تەبلێت نها ez بێژم دەرفەتە ینی چێ دەبێ ینی چ دەبێت دەولەتە تورک کارە بێ هەموو ڕۆژاوای کورسانێ بگرن نکارە ji ber ku hêzên dinyayê midaxele dikin dizanî دەولەتە سووری ژی هەلوەشیایە مەسەلەن نها توزانی مەسەلەن ئەگەر دەولەتە تورک بێ عێریشی ڕۆژاوای کورسانە بکەن نەمەسەلەک و هێز مداخەلە دکەن ji ber بۆنامە ji ber ku دەولەتە تورک مەزن دەبێت توزانی لە ڕێنادەن ڤ هێزên هەرێمی هێزên جیهانی ڕێنادەن vê کە توزانی دەولەتە تورک مەزن ببە ji bo nabêjî dibêjim derfetek ji bo me çêbûye yanî çi dibe demem rojavaya Kursanê yanî serbixweya Kursanê îlan bikin bi her navekî be bile navê Bakur Rojhilatê Sûrî be bire navê Bakurê Sûrî be bire her navekî be me îlan bikin yani tiştek têda heye heqê me jî yanî me 13,000 jin û xortên Kurd şehîd ketine me şer kiriye ev xak tiştek dijî heye heval bede gerek kes vê tiştê ji bîr neke يعني دعالي قانوني جدا مثلا امريكا هر كس دكارت بيجي اف اخ ما داعش يستاندي دولتك دني ريسيرش بو يزانيك بقى برميمه يعني قال لك كز قال في كنا فكره يعني او اخرنها دستي كرده الرجابه كردستاني او اخ لدولتك دي هات يستاند دوله سوريا جبر كل بدر هيزك دي هات دولتك سرچ بنابه دوله الاسلامي تزاني او دولت ما ستاندیه او اخ ما جوانا ستاندیه جو سوری ما نستاندیه يعني جو تركي ما نستاندیه او اخ حقي ما هي ام بيلا بليزن ابتشتا تدبيجي جاره يكي بس دبيسم يعني نبراستي جوا يعني تزاني ابراستي يعني اف فكر تشكوني تجبر خدر خست يعني حقيقة كسكي عالمكي نفسكريكي قوتيه نه هذا عليه قانون دارن بخوينن يعني تزاني دولته يعني او اخر دولتك تتقرتي نتج دوله سوري قرتيا يعني تزاني هذا البدل نها ريو ريباز الشر برهنا مثلا نها اوكرانيا روس شردكنا نها هركز دبي شريده في قانون شر يعني مجبور بدن يعني نها دبي شريده روسيا خسار ببا تمامی خرجیه وی شری لروجا اولی حتی داویه گره روسیه بده اوکراینیا اگر اوکراینیا قازانج بکه اگر اوکراینیا جی اگر روسیه جی قازانج بکه گره مجبوره مثلا انها سال 1939 هيا لهمبري روسيا فنلندا شکست انی دشریده تزانی خاک کی مزنیش کته دستیوانه دینیو شرح مکت سروانه و امضا پیکرنه یعنی پاره حتی دینیوان و سالاجی خلاص نبیه تزانی او رباز شر ام في مسئله نقاش بقوايا برميمه جبركو از جاره يكيمه دبيسم او قاس حقوق ناس كرتنه من او قاس حواله مبونه ميوان جاره يكيمه تشيكو صد بيسم من نويسيه چقال راست نزانم مگوتيه روجاوا نه پرچه که سوریه جد دولت داعشی هاتیستندن ده انجام شهر و پفشونی ده mücadele ki pırmezinde ku dünya alem şahade şuan. Naha devlet Daiş'i raste şuan Daeş bu xwe navê devletê yani devlet İslam û bele devlet İslami fi Şam û Iraq manawî heye ku nehatibe naskirin diqata navnetî de ev devlet Daeşî yani mühim e ku hatibe naskirin ya nehatibe naskirin. نه مهم نینه نهاد بناسکرن نهاد هێزێک چێبووی ئەو هێز هاتیە ئاخر داگیر کریە دەولەتێک ئیعلان کریە ئەو دەولەت ژالیە کەسی نهاتی احترافکردن لێ تشتێکێ لەبێ دەرێ مەسەلەن نها هەتەشە تورک دەولەتە سووری نەچوونەوەی ئاخێ ژوانە بستینکی چویە تەمام کورد و کورد بپشگیریە وڵاتێن ئەمریکا یعنی نها ji بغەیری ئەمریکا تشتێک تەڕابێژم ji غەیری ئەمریکا کەسێک او آخان نها بندست داعش دابويا حتى عراق وإيران جي نقارن بي بلايزن تزاني أمريكا تكارتني صادج أمريكا تكار بوي آخي بلايزة تكار بك دولة جي تكار حق واجي بدا بخوازن يامجي كرد باشكن جوي هاو بايمان يزاني يعني براستي جي قرى بزاني بن قرى هر كسي إنساني كرد فيا فين بك وبدن أف بابد قرى دارد آوي دا مظن ببا يعني نها
تمام ام کورد گو اگر تخوازن ام دیسا تکارن سوریه دی آوا بکن عینی رنگه ما اوانا ناخوازن مجبورن ام لگوری او شرک و هاتی چه بویه او آخاما لدولت اسلامی ستاندین مش خورا دولت اخوا اعلام بکن يعني تراث بيجي دبي مرول سربيه كي بسكنه اف جي وظيفه حقوق ناسانه وظيفه دبلومات كردانه دبي سر بسكنه ببيجن اف اخمه ده انجام خدان و خونا خدمه بدس خستيه مج سوريه نگرتيه نه مج سوريه نگرتيه ما سوريه پرچه نکریه ما جدست داعش ما رزگار کریه yani çünkü vakti Daesh hat destani ser axawe a Suriye kesekilce menema ne asayişa ve ne askeri ve ne tütüşteki ve ne memureki ve kesekil ve derine ma çun Daesh hat bu. Turas beji merut karaser bir fikre az diyem behelin cehevalara je diplomati mera bla ser bir fikrim. Ama az beji mesele ki mühime vaki çi vaki vi roy mendo balcı mivane mi bayat xwazim tu lê godar ki care ki fersenda te çêbû tu videoyê godar ki di beşa videoyê de ye mesela ew jî tiştekî nû bû çi dibêje mendo balcî bi sporê hukûqa şer e dibe pir şaş e ku Kurd li Bakurê Kurdistanê efyê dixwazin ji dewleta Tirkiye yan jî qanûnekî ji bo bidawîkirina şer dixwazin dibe şaş e çünkü qanûnên şer ê navnetewî hene hukûqa şer diyar kiriye dewleta Tirkiye ev peyman îmze kirine PKK jî îmze kiriye ev peymanê navnetewî ev li gorî qanûna navnetewî eger du hêz mesela dewletekî ji hêzekî re dikare bêje terorîst ne mesele ye ew hêz jî ji dewletê re dikare bêje dagirker ne mesele ye ev hukûqê naguherîne her du aliyê şer hukûqa şer vana diyar dike hevandan yani li gorî hukûqa şer aliyê Tirkiye nikare efû derxe çünkü wekî hevin ancak komisyona hakikati ava dibe her du aliyan li derveyê şerê asayî çi stûç kirine mesela esîr û dîlan kuştine ne kuştine gundan şewitandine ne şewdan tiştên derveyê şer kiribin ancak ew dibe sûç gerîlayekî yani tişta ku dixwazim bibêjim hevandan gerîlayekî ji ber kuştina esker nayê sûcdar kirin nikare were sûcdar kirin ji ber ku aliyekî şer e eger tu weke PKK xwe aliyê şer nebînî her gerîlayekî te sûcdar e di çavê dewleta Tirkiye'de ew wisa ye çünkü tu isyancî te isyan kiriye te raviye te eskerî wî kuştiye wî çaxê dibe ferd dibe şexis dibe sûcdar çi dibe bila bibe aliyê Kurdan dibe xwe weke aliyekî şer dewleta Tirkiye jî aliyekî şer muhaqqaq bide naskirin di qedan ranmetewî de yek tişta ku te got yek jî tişta ku mendo heval tiştekî dî jî heye gere em bizanî bin niha meselen berê ji ber ku rê didan ji aliyê NATOyê de rê didan ji bo têkbirina rejêma Esed tuzanî û li wê derê Rûsya bûn yani armanca yani hene rê didan dewleta Türk hendek tişta bike ama tiştekî dî heye niha nikare dewleta Türk yani bi dawayê belkî dikare de aliyê teknolojiyê de yani bi rê û rêbazên dinê de alîkariyê wa çetayan ew bike Ebu Muhammed Colani wana ew çeteyên wî zaten dikare ama dewleta Tirkiye îdî nikare li Sûriya bi ertişa xwe têkeve tu zanî yani ji ber ku wî jî hêb bizanibin ji bo navê dibêjim yani gere bi rastî jî hêza me heye yani hêzekî xurtin em bêjin 100,000 gerîlayê me ez bawer me geşer jî çêbibe wê xurtên Kurdistanê wê tevlî bibin li her derê Kurdistanê tu zanî ji bo navê jî yani ez wilo difikirim yenî derfetek çêbûye ji destê xwe nedin bi navê biratiya gelan û em ê Sûriyeyekî demokrat ava bikin û niza çi û çi yani ya hinekî de ya hinekî jî radîkal bin yani bi rastî ya taktike vana dibin vana dîplomasiyê mêrik naxwaze ya mêrik naxwaze hêza hemberî te naxwaze tiştê tu dibêjî naxwazim birêm li ku derê nav welatê Ereba biratiya gelan heye yani li ku derê Ereb têda hebin netewekdinê têda demokrasî heye yani kama yani tu zanî çi em yani em nebînin 22 welat 21 welatê Erebî diktator û hemû jî welatên diktatorî ne yani demokrasî têda tinê dixwazin niha Sûriya Ehmed Şerê insanekî terorist
دناب القاعده دا بفكرك اسلامي بفكرك امته مازن بو يتخواز اشترى ببا ديمقراط تشتي ولا تنا نابه بره تمام ام تنه پیشنیاز دکن ام دعو دکن ام تشتا لسر خو ادا دکن ام تنه ارکا خاطین جی بو نبو ام کاری خود نیرن طبعا براتيا وانا بالي العفرينه ام دبينه تشتكي ولا تني هرو كردات كوجن دربدر كدن العفرينه 5000 خاني و رجال لسر خو تابو كرنا تزاني كردات ارتخنو انا يعني ازولو بمش صالك دنيا تشتك بنابي عفرين جينا منه يعني اف راستيك قرام بدن قبول كرنا جيبونا بيجي ام قرا تعويذه لدري دي بستين تاريخ جي هرتم ولو بيه تزاني تدرك اخي جدست خد دي تقرك لدرك دي اخي بهر چاوی خو مازن بکی زیده بکی و بینی حتی د بزنس داوره تو 10,000 یورو خسار دبی گره تو درک دینی پاره خو بینی دارا چند دقیقه باسا روجلات کردستان بکی اشارت شرط تو دبینی اسرائیل امریکا و ایرش ایرانی بکن دمین پیشمده بله نه امریکا او کریا هي اواخوا تانکو توپ خو حموش راندنا قطر وانا دیسا دوهی يعني از بولود فكرم حتى ده روج بلكي ما هكدين اللي بيخنا او قص حاضري هي يعني حاضري هي هرتم حاضري لسر اوي حماسه ساكنينه يعني بالتمامي بقرن حماسه وباش اللي داخل الجيراني حاضري هي ازي كنت بينم الميديا الانجليز دخوينم ولو يعني اماده كاري هر تشتكرنا فروكا ومروكا خوجي شاندنا امريكا برنا المانيا برنا قطر وبرنا اوي امارات عربي اما اگر ایجار لیخه از باورد کم ایران بریندار ناکه جبر کو ایران شخه بریندار بو پشتویش کست ایجار لیخه و ایران هلوشه يعني تو باورد کی او رژیم ایرو یا سر دستلاتاریه هلوشه داره زانی گر ام راستیکی ببینن جبر کوه مخابن اپوزیسیونا ایرانه يعني يكون بارتش يعني بشرع چکداری بکت تناف ده جبلی کردات درکی دی تونید فهم کرد او شاپرست جي حمو بلافن لا اوروبا امريكا حمو جي او براسي جي نزل عم شارنت فهم كيف يعني ازولو دفكرم وانا دخوازن دناف في سيستمي دا يعني كسا او كان بينن سر سعنه تزاني ازولو دفكرم هزن ما اي كردان چقاس حاضر جوي شريره والله از نزانم چخاس حاضرن بس از تشتكي دبيجم اگر كو امريكا و اگر كو اسرائيل براستيجي لروشالات كردستان لپايگين و لبنكا و ارتشن ايران بيخه كرد كارن همان بگرن افيه گرتنه تشتكتنينا اما پاراستن پر مهمه لو گلو پشترا امريكا وانت كارن نيسان ما بفارزن و دريم نكبن جبركو صالح 1979 روشالات كردستان كدست كردا ونزي 3 ساله حمو دبن اوي قال كردا بو يعني دبن كنترولا هر دو بارتيين روشالات كردستان كومالا زحمت كيشان كردستان و قد پیدا بو لي پشتي 3 ساله دما دولت هنكي هات سرخوا بارتشكي مازن اني كردستان و براستيجي منكار اللي برخوا بدل بيداري انا هات خبر دگريج روشالات كردستان ايراني ملت تيو برچيه فقيري هي چوي ملت چوي درخت كل هي فقيري او خاص زياده بويا يعني براستيجي مخابن يعني بازناد بحزاران انسان نانيوي عبارتونه بخويا چوا چد به يعني مرو يا دara اشترا به وسيله تشتك بيجو في دنيا دا جشار زيدتر بنيره جشار زيدتر تشتهري زياده باندور لمتك فقيريه اصلا از نکارم راگرم نکارم فقیری مروان نزانم اسپر هستیار دبن بفکر دایکک که نکاره نام بده زاروکی خواه باوک که نکاره ایوال تیم مال محجوبه و دستی بیده توربه ای که تونه نکاره يعني زحمتها پر زحمتها بالبدران يعني ذاتا الويدر الروشالات كرساني بقشتي لإيراني يعني تزاني او چه بويا يعني مخابن پر درمان فروشتن و تزانی تجارتی جنو هر
تشت لێ دەرێت چێ بووە بەڵا بووی بفکرێک و دەولەتە و تو ناودا دژی یەک ji dewletên herî dewlemend e bi dewlemendiya xwe ser axê bin axê lê millet wî feqîr e ji ber ewa dê ew sîstemên diktatör hemû jî wilo neval bedirin em çi bikin mixabin mal li Tirkî millet feqîr nîne yani natu nabînî di vîdyoyan û di sosyal medyada bi hezara însan tên dibêjî nan û zeytûnê min tunê bixwam erê li Tirkiye rewş hinek cudatir e Tirkiye ji Îranê hinek moderntir e rast e yani nasnameya însanan heye tu birçiya bimirî tu dikarî biçî saziyekê heye dikarî serî lê bidî ambargo jî tune ye yani li ser Tirka ambargo tune ye dewletek endamên NATOyê û tu dikarî biçî Yunanistanê tu dikarî derbasî Başûrê Kurdistanê bibî yani hinek yani 100,000 kolber tune li Tirkiye mesela tiştek yek ji tiştî ku ez rexne dikim ew karkerên sezoniye hene ê demsalî diçin Tirkiye dixebitin heqaret falan li wan tê kirin belkî tu dibihîsî şertên giran da dixebitin rast e ama tu tiştekî bi qasî kolberiyê trajedîk tune ye trajik yani 100,000 kolber ez pê hesiya me heye qezenca wan rojê bi Wala qasî ez difikirim zêdetir be dibêjin 100,000 ez bêjim serî milyonek jî heye gencên ku üniversite xilas kirine hene di nava kolberan de bele rast e mixabin hene jin hene Vêce eger ji bo mêske bîne berçavê xwe ji bo me Kurda yani ew kolberî jî dîsan yani piştgiriyeke ji bo gel tu zanî ama bîne berçavê xwe di aliyê meselen ew Azeriya da di aliyê Belûça da di aliyê meselen bêjin em Farsa da yani ew jî zehmet e baş e dara hevano mala we ava ez dîsa ji we re spas dikim ji bo eleqeya we ji bo vê kanalê ji bo hevalên weke dara ku tên bi reza dilê xwe tevlî dibin şîrovê dikin îşev em heqetin em tişt fêr bûn ji dara yani ev manşeta ku min daniye ser ekranê mesela ez bi salana rojnamegerî dikim nehat hişê min ku ez bibêjim ya heqê Rojavayê Kurdistanê heye normal divê hatibe hişê min ez xwe rexne dikim heqetin hatibe hişê min ya Rojavayê Kurdistanê me ji Sûriyê perçe nekiriye me ji Sûriyê bi darê zorê negirtiye na tune ye Rojava ji me bigire Rojava ne malê Sûriye ne aydê Sûriye ji ber ku dewletek ava bû li wê derê bi navê dewleta Daeş bele rast e me û Şamê Şam wextê ku dibin destê Esad te bû nehat rizgar nekir destê xwe ranekir tu hewldanekî nîşane da zar û zêçên me gencên me qîzê me li ber çavê dünya alemê bi şehadeta 20,000 neferên xwe ew herem bi dest xistine ew ne aydê Sûriye ye dewletekî serbixwe ye mesela ez ne fikrîm ama te îro ji min re got heqeten mala te ava baş e Tamam ava tişte nava her tiştê çê bibe em zehmetiya dibînin dîsa jî em her rojekê bi ser kevin tu zanî yani destê Kurda jî niha nebihêze bîne berçavê xwe 20 sal berî niha Başûrê Kurdistanê pir xurt e tu zanî Başûrê Kurdistanê serbarî problemê wan jî pir hene ama aziriyê xwe dikin ji bo ku niha li Îranê bêxin li ew jî dêxin li Ejdî Şeibî jî têxin yani dîsan dixwazin herin bikevin Kirkukê de heta hemrîn here gelê Kurd amadekarî kirin ez tiştekî wilo dibînim yani edebê çi qasî problemê wan jî hebin ama amadekariya dikin ji bo tiştî hevano tiştek ku min dixwast ji we re bêjim abonetî ji bîr nekin endametî ji bîr nekin û ji hevalê xwe re behs bikin kanala me netewî ji kerema xwe re pêş bikin heval dara mala te ava her hebî gelek spas hevano xatirê we silav rêz ji we re